Silav û rêz, destê Mesîh ser we gişt dikara be. Min dixwest îro vê vîdeoyê de ser vê meseleyê li Tirkiyê çêbûye ez deng kim, çend şora bikim û her kes hur e bi re'yî xwe, bi fikrê xwe der. Fe gerek hûn heqîqetê zanibin wekî çû time bar di layvê xwe de dibe. Hezkirin di nav miletî me de tune ye. Kes ji ev di hez nake, yekî di dî ev din e. Mihtacî hezkirinê ne der heta kanibin bi yek bin. Fe hezkirin jî wekî tima bar dibe. Li cem Reb Yesû el Mesîh, Reb Yesû el Mesîh ji we hez dike. Em dibin Reb Yesû el Mesîh li enam îman dikin ino Xwedê hat ser erdê bi sûretê însên, hat manê me ji gunehê me xilas ke, hat hezkirinê. Têke dilî me, dilîkî ecer bi me de heta em kanibin ji ev di hez kin, heta em kurmanc bi yek bin. Erê heta em kurmanc bi yek bin der bin ne bes em kurmanc yanî milet giştik heta yanî giştik bi yek bin der bibin û îla pir çetin e yanî em kurmanc bi yek bin lano cesediyan pir çetin e no em mustehîl ava bî 40 50 sal ne tim kurmanc di dî evdine û hûr û yekî heval girtine û hûr û nizam êdin teslîm êkê kirine û tim hanokî Fe hezkirin gerekê me gerek em zanibin Xwedê kî ye heta Xwedê Xwedêyî dûre î rastî hezkirinê bi me dê. Yanî ser Mesîh behs kin, ser Mesîh sekin li eno hew Xwedê ye, hew êkê hezkirinê bi we dê, hew kê hezkirinê dilî giya kê, hew kê giya biyekê. Kê yanî me kirma me xwe ser kirmanca tene ez dem dikim. Eleqetê me bi kesî din tune hew yanî yekê kirmanca Giya bi yek e ema hûn kê bi xwe ji xwe serê tim bibê na na em kê bi yek bin wan ew mesela çetin e. Îza Xwedê milet nekir yek pir çetin e. Fe gerek em li Xwedêyî rastiyê bigerin û hawê me bi yek e. Û ê me ez jî me pir behs kirî û pir tişt bi min re çêbîne di heyatê min de heta ez No giştim nuqtake no Reb Yesû el Mesîh hew Xwedanê hezkirinê hew hezkirinê didê me. Wî wî bi me re got no ji dijminê xwe hez kin, ji hevde hez kin. Wî hezkirin der çêkir. Fe êl ser we wî bihez kin. Kitabê Încîlê dixwazin bixwînin, ji me bixwazin bi we din bixwînin. Lano Xwedê ji me hez dike û dixwaze me giya bi yekê, dixwaze No em gîb hevdira bin, no kerahiyê der, tiştî pîs mobînê me de tune bê. Hev, hev Xwedê ji me dixwaze. Ne no em herin di dî ev dibin, tu filan e, ev filan e, wana wê tişta Xwedê naxwaze. Fa Xweda ser erdê bi sûretî însên manê me ji gunehê me xilas ke, manê heyatek ecer, pak, delal bi me dê û wanokî û ke însan jî hat silibkirin, hat kuştin, ke însan Manê heqî gunehê te bidê lano tu şoş e, tu ji Adem û û ê din jî ji Hewa ne. Fa wîn giştik şoş ne, lano wîn hona bimînin, wîn ke hîn evde bikujin û hîn tiştî pir pîsêke çê bibe di nav milet de, di nav miletî me kirmanc de û î din de jî û î têxiyan jî û fe êl ser we wîn hortix behs kin, sekin, ser şexsî Yesû pirs pirs kin, behs kin lano wî hat xwe fîda da li ser salîb ji ber we bî qurban ji ber gunehê milet gîva. Û rê sisiyê zatan ji tirbê xwe rabî û çû jorin em giştek ji mirinê rakirin lano em giştek şaş bîn em giştek di bin gunehê xwe de yanî em miribîn teqrîb em miribîn erê û em ji mirinê rakirin fe Xwedê şexsî Yesû dihat xiyan ê li ser wa wîn ser gênde behs kin gênde qebîl kin heta hezkirin dilî we de çêbe û îdin de jî çêbibe û însanî din û îdin û îdin heta wenokî kirmanc gê bi yek bin. Xêrî wê tune. Xêrî wê timî. Hewkê li wî çerpîne, hewkê wî teslîm wî ke, hewkê ana bike. Te herb û şerekê di nav milet de bê. Erê, fa saeta we giya xweş, destê Mesîh ser we giştika re bê, siwalê di we der tişt hene, hûn karin pirs kin û hew bes feqet min dixwest ev ê ew biwegînim.